Bismillahirrahmanirrahim. Teşekkür ederim Ey Sayın vanê Başkan. ku hûn Biraz önce dawa Kurd û Kurdistaniyê konuşma dikin, yapan Sayın ser navê partiyê û rêxistinê İlkelikten bahsetti. hûn bê em İnsanda Kurd û biraz Kurdistanî ilke ne olur dedi. û dema ku em rêbaza we a xeyrî îslamî layîqlik û demokrasî û komünîzmî û sosyalîzmî em rexne dikin, hûn me dikine xayîn. Bu partide Hûn bê hûn ne Kurd in, hûn neyarê Kurdîtiyê ne, hûn neyarê Kurdan e. Siz HADEP Ê vaya döneminde ev serokê we, mezinê we, partiya we dibêje kî em yek dewlet û yek beyrek dixwazin. Yani tu pirsgirêka me bi dewleta Tirka re nîne. Tu pirsgirêka me bi beyreqa Tirkiyeyê re nîne. Tek millet demedik, bugün de tek millet demiyoruz. Demiyoruz. Xwe lê Biz tek bayrak diyorduk, şimdi de tek bayrak diyoruz Hûn dibê ama Kurd Kurdistanî tek dil ê vaya demedik, partiya ku hûn şimdi de raya tek xwe dil oya xwe demiyoruz. dinê de Tek dibe dil yek dewlet. demiyoruz. Siz de eğer Em jî biraz dibe zeki yek dewlet olsaydı lê şu anda îslamî. o sıralarda değil, bu Ne bi sıralarda. navê Tirkîtî û Kurdîtî û Erebîtî û Farisîtiyê. Bizim bizim Bila hemû mücadelemiz dibin beyreqa bizim La ilahe illallah mücadelemiz o Muhammedur kadar Resulullah onurlu dibin bir şeriata Allah Teala da mücadeledir ki bila siz bicivin. bu Mana wê ne ku em ê mücadeleyi kafira jî bi zorê kine anlamayacak Müslüman. kadar ilkesiz bir insansınız. Lê bila rêbaz rêbaza İslamê Siz bê. Sayın Öcalan'a da hakaret ettiniz. Fehmû. Sayın Öcalan'a da hakaret ettiniz. Yani Sayın Öcalan şu anda Van ilahê üç we buçuk sixta milyon insanın Rabbê we benim evan partiyê irademdir siyasî herekî dediği bir ilahekin herekî insandır. Rabbekin. Ve o Ê Tirka jî wê Kurda jî wê ve o Ereba jî insanlar hemû jî yani. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Lewra qanûnê Allah Teala çatısının qebûl nakin di wê meclisê de dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama Geçmişini çêdikin. inkar eden ilkesiz bir insansınız. Fehmû. Siz hakaret ettiğiniz Kürt halkının Dîsa min dibêjin ekmeğini yediniz, heqê Kurda suyunu heq e. içtiniz. İhtiraza me ji vê re nîne Bir lokma lê belê içtiğiniz bi rêbaza her bir İslamî yudum su ne bi rêbaza size komünîstî û senin sosyalîstî. zıkkım olsun diyoruz.